Hûn gudariya Radyoya Rya Teze ji Moskowayê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Rya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera ryateze nuqte com. Îro şemî ye yanzdeh Hezîranê ye. Gudariya deng û behsên heftiyekê bikin. Operasyonên leşkerî yên artêşa Tirkiyeyê li Bakurê Kurdistanê di nav bajar û çiyan de berdewam dike. Hefteya borî li Stenbolê heftê Hezîranê êrîş li otobûsa polîsan hat kirin û di encamê de 11 kesan jiyana xwe ji dest dane û 36 sivîl û polîs jî birîndar bûn. Hat diyarkirin li Stenbolê teqîn danê sibê li navçeya Bayezîdê nêzîk metroya Vezneçilerê dem otobûsa polîsan derbas bû teqînek çêbû. Hejmarek zêde ya ambûlans û hêzên ewlehî ber bi cihê bûyarê ve çûn. Her wiha hat ragihandin herêma bûyarê ji alî polîsan ve hatiye dorpêçkirin. Li Stenbolê hêzên ewlekariyê bi sebeba eşkerekirina berpirsên teqîna herêma Vezneçilerê çar kes hatin girtin. Pişt re hat zanîn otomobîla bombekirî ji dûr ve hat teqandin. Niha jî ji bo girtina êrîşkar xebatên polîsan berdewam e. Serekwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim jî çû serêdana birîndaran û da zanîn ku ne bi tenê li dijî komên terorî lê dijî kesên ku piştewaniya ya terorê dikin jî çi pêwîst be dê bikin. 15 serkonsolosên welatên Yekîtiya Ewropayê jî hatin cihê ku teqandin çêbû. Serkonsolosê Hollandî yê Stenbolê jî ameje kir ku ev êrîşeke terorî ye û bo piştevanî hatine wê derê. Teyrabazên Azadiya Kurdistanê tak berpirsyarê xwe ji êrîşa xwekujî ya heftê Hezîranê ya Stenbolê ragihand ku tê de heft polîsê Tirk, çar sivîl, 11 kes hatibûne kuştin û herî kêm 36 kesên din birîndar bûbûn. Takê daxuyaniyekê de ku li ser malpera xwe veşandî got, Êrîşa li Stenbolê hatî kirin tolhildana şerê qirêj yê Tirkiyeyê ye ku li Bakurê Kurdistanê dimeşîne. Rêxistina Takê gefa êrîşên nû li Tirkiyeyê xwar û îdîa kir ku hejmara polîsên Tirk yên hatin kuştin zêdetir e ya ji fermî hatî ragihandin. Biriya êrîşa ku li devera geştyarî pêk anî, Takê digel Kurdî û Tirkî bi zimanên Îngilîzî û Almanî hişyarî da geştyarên ku têne Tirkiyeyê û got, Hûn ne hedefa me ne, lê belê Tirkiyeyê dî ji bo we ne welatekî ewle ye. Takê meha Sibat û Adarê jî Enqerayê paytexta Tirkiyeyê de di êrîşên xwekujî pêk anîbû û nîvî bêtir sivîl 65 kes kuştibûn. Li bajarê Mêrdînê yê Bakurê Kurdistanê li dijî Midûriyeta Ewlekariyê ya Mîdyatê bi otomobîleke bombekirî êrîş hate kirin, du welatî û polîsek canê xwe ji dest dan. Di encamê de ji siyan zêdetir kes birîndar bûn û rewşa gelekan giran e. Her wiha piştî teqînê navbera hêzên ewlekariyê û êrîşkaran de pêvçûn derketiye û ji ber bandora teqînê awaya Mudîriyeta Ewlekariyê û mal û dikanên derdorê zirarek mezin dîtin. Piştî teqînê hejmarek zêde ewlekariyê û ambûlans cihê bûyarê hatibûn veguhastin. Pêşê mîneyê Hezîranê gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê navçeyê Şemzînan ya girêdayê parêzgehê Colemêrgê êrîşek li dijî hêzên Tirkiyeyê pêk anîn. Êrîş ji 13 kîlometreyê gundê Uzunkuran ya ser bi Şemzînanê ve pêk hat û di encamê de du polîs hatin kuştin. Hat ragihandin dema ku nobeta ya polîsan bi dawî bû, bi rê otomobîlê xwestin vegerin malê xwe lê belê rastî êrîşa PKK'ê hatin. Polîsê birîndar bo nexweşxanaya dewletê yê Şemzînanê hatin veguhastin. Piştî bûyarê hêzên ewlehî yên Tirkiyeyê dest bi operasyonê kirin. Li çend deverên parêzgeha Colemêrgê qedexe hat ragihandin. Qedexe ji 12 Hezîranê ê dest pê bike û heta 26 Hezîranê dom bike. Parêzgerê Colemêrgê pêşemê daxuyaniyekê de ragihand ku çend dever parêzgeha Colemêrgê weke herêma taybet ya ewlehî tê ragihandin. Daxuyaniyê de amaje bi êrîşên vê dawiyê yên Partiyê Karkerên Kurdistanê tê kirin û tê gotin ku êrîşê wê dawî nîşan didin ku biryara ragihandina qedexeyê dirûst e. Şer û pêvçûnên navbera pkk û hêzên ewlehî yên Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê her ku diçe berfirehtir dibe. Der barê çareserkirina pirsa Kurdî û şer û aloziyan de Serekwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim ragihand ku tiştê ku danûstandin ser bikin nemaye. Yildirim da zanîn ku ji aliyê PKK'ê ve li wan re hine caran agahî tên ku dixwazin dev ji çekan berdin û gotûbêj ji nû ve werin destpêkirin. Ger pkk dixwaze li ser yekbûna axa Tirkiyê û ala pîroz ya Tirkiyê biaxive bila kerem bike. Yildirim da zanîn ku kesên dixwazin bi kuştin û terorê ser bikevin bila bizanibin ku ev derfetê nadin van. Lema tiştek nemaye ku ev pkk re danûstandinan bikin. Heta niha ne pkk ne jî HDP tiştekê li ser daxuyaniyên Serekwezîrê Tirkiyeyê nedane. Parlamenterê Partiya Demokratîk ya Gelan yê Wanê Lezgîn Botan derbarê wê axaftina Binalî Yildirim de got, Eger pkk peyamekê bide dê li ser ragihandina xwe belav bike û wiha domand, Li gorî şopandina me daxuyanî wisa ya pkk nîne. Ev operasyoneke psîkolojîk e ya civakî ye. Eger ku pêwîstî bi derewên ev qasî mezin dibînin rewşa wan ne baş e. Mafeke me ya wiha jî nîne. Eger rast be pkk dixwaze çekan dane û AK Partî ev pêşniyara red kiriye, ev yek tê wateya ku AK Partî şerî dixwaze. Me weke partiyeke siyasî her tim bang aliyan kiriye ku çekan bêdeng bikin û em bang dikin jî. Sêşemî heftê Hezîranê Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan yasaya rakirina parêzbendiya parlamenteran îmze kir. Bi wî awayî jî riya darizandina 152 parlamenteran vebû. Ser pêşniyara AK Partiyê û bi piştgiriya Partiya Tevgera Netewperest û Partiya Gel ya Komerî, Parlamentoya Tirkiyeyê projeyê yasaya rakirina parêzbendiya parlamenteran bi 376 dengan pejirandibû. Li gorî medyayên Tirkiyeyê herî kêm li ser 138 parlamenteran dosye hene. Herwiha ji bo 51 parlamenterên Partiya Demokratîk ya Gelan 408 dosya bo rakirina parêzbendiyan wan hatine amadekirin. Hevseroka Gihîştî ya HDP'ê Fîgen Yuksekdag der barê rakirina parêzbendiyên parlamenteran de got, Ev yasayî nas nakin ku piştî ku serokê parlamentoyê van dosyan bişîne dozgerên berpirsyar dê proseya darizandinê jî dest pê bike. HDP dibêje armanca vê qanûnê darizandina parlamenterên HDP'ê ye û da kifşê ku dê ev biryarên ku ji dadgehan derkevin nas nakin. Di nav van parlamenteran de 57 CHP'yî, 55 HDP'yî, 29 AK Partî, deh MHP'yî û yek jî serbixwe ye. Hinek hiqûqnas jî dibêjin armanca sereke darizandina parlamenterên HDP'ê ye. HDP'ê daxuya kirin ku ji ber bidawîbûna rê û rêbazên navxweyî yên hiqûqî dê ev rojên pêş de serî li Dadgehê Mafê Mirovan ya Ewropayê bidin. Hefteya borî rojnameya Cumhuriyetê nûçeyek li ser encamên lêkolîna AKAM'ê belav kir. Navenda Lêkolînan ya Gelemperiya Avrasyan ragihand heger ku Hevserokê Giştî yê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş bê girtin, di hilbijartina herî pêş de dengê HDP'ê dê nêzîkî 15 selefa bibe. Li gor encama lêkolînê 55 û 38 selef ji welatiyên di vê baweriyê de ne ku parlamenterên parêzbendiyan wan hatine rakirin dê awayeke dadmendî nayê darizandinê. Lê 30 û 64 selefa jî di vê baweriyê de ne ku parlamenter dê bi dadmendî bêne darizandin. Koordînatorê lêkolînê diyar kir ku eger Hevserokê Giştî yê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahaddîn Demîrtaş bê girtin, dengên partiya wî digihîje 14 û pênc selefan. Herwiha Kurdên di hilbijartinên yekê mijdarê de dengê xwe dane AK Partiyê di vê carê bidin HDP'ê û herwiha hinek alîgirin CHP'ê jî dengê xwe bidin HDP'ê. Dewletên Yekgirtî yên Amerîkayê helwesta xwe li ser rakirina parêzbendiya parlamenteran Tirkiyê eşkere kir û hişyarî da ku ev guhertin digihîje asta êrîşeke li ser azadiya derbirînê. Berdevkê Wezareta Derve yê Amerîkayê Mark Toner du navpêr got, Ez dîsa bibêjim, em li ser vê guhertinê gelekî bi fikar in ku dê bibe çavtirsadinek li ser azadiya derbirîna fikrî seranserî Tirkiyeyê. Ku li ser malpera wezaretê hatiye veşandin, Toner diyar kir ku li welatên demokratîk azadiya fikir û wekeheviya li pêş dadweriyê baweriyeke bingehîn e û divê azadiya dêrbirîna siyasî di bin parastina yasayê de be. Evî her wiha da kifşê, Ev azadî helbet mafê nûnerên hemwelatiyan e jî. Em ê ji nêz ve rewşê bişopînin û em ê nêrîna xwe ji hikûmeta Tirkiyeyê re ragihînin. Hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahaddîn Demîrtaş ragihand ku Tirkiye ber bi şerekî navxweyî ve diçe. Der barê vê mijarê Hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahaddîn Demîrtaş ji rojnameyeke Îtalî ya bi navê Lê Repûblîkayê re axivî û diyar kir ku li bajarên Kurdan komkujî pêk tên û rewş roj bi roj xirabtir dibe. Demîrtaş eşkere kir ku bi vî awayî Tirkiye ber bi şerek navxweyî ve diçe. Herwiha Hevserokê HDP'ê rexneyê tund li Serokomerê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan kir û got ku astengî herî mezin ya li pêşiya aşitî Serokomer Erdogan e. Ew dixwaze derbê li hişê Kurdan bide. Demîrtaş da zanîn ku pêwîst e Yekîtiya Ewropayê rê nede wê yekê. Lê belê wisa xuya dike ku hikûmetên Yekîtiya Ewropayê ji Erdogan kêmxweş in. Hevserokê Konseyê Keçikê Cemîl Bayik di nivîsa xwe ya Rojnameya Azadiya Welat de destnîşan kir. Kurd tenê dixwazin bi zimanê xwe ser axa xwe bi awayek azad bijîn. Lê desthilatiya Tirkiyê wek hêzên dagirkar ji nû ve Kurdistanê dagir dike û alayên xwe li ser bajarên wêrankirî bilind dike. Bayik diyar kir ku Erdogan wek Enver Paşa dixwaze bibe rêberê cîhana Tirkan û bi helwest nîjadparastî û mezhebparastî Tirkiyê ber bi hilweşandinê ve dibe. Bayik got jî yên ku dixwazin serkeftina hevalbendiya Tirk û Kurdan bibînin bila dîrokê binêrin û divê îro jî hemen helwest bên nîşandayîn. Amerîka derbarê biryara vekirina derî sînorî yê navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de helwesta xwe eşkere kir. Serokatiya Herêma Kurdistanê Sêşemê heftê Hezîranê ya 2016 ragihand ku biryara vekirina deriyê sînorê yê Pêşxebûr Sêmalka yê navbera Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê hatiye dan. Piştî vebûna deriyê sînorî yê navbera Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê û destpêkirina hatinçûn û tevgera bazirganî, nûnerê taybet yê Serokê Amerîka di Peymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê de Brett McGurk pêşwazî li biryara vekirina sînor kir û got ku vebûna deriyê sînorî ji bo bazirganî û alîkariyên mirovî gelek pêwîst bû. Serekwezîr Nêçîrvan Barzanî di vê mehê de serdana Rûsyayê dike. Konsulê Gihîştî yê Rûsyê li Hewlêrê Vîktor Sîmakov daxuyaniyekê de ragihand, Welatê wî Rûsya dixwaze têkiliyên xwe yên aborî bi Herêma Kurdistanê re berfirehtir û xurttir bike. Vîktor Sîmakov bîr xist ku du sal berî na şandeke pilebilind ya Rûsya serdana Herêma Kurdistanê kir û got, Rûsya û Herêma Kurdistanê hîngê li ser cîbicîkirina çend projeyên rêkeftin kirin, lê belê ji ber êrîşên DAIŞ'ê ev proje hatibûn paşxistin. Konsulê Giştî yê Rûsî li Hewlêrê erva daxuya kirin. Serekwezîrê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, Cîgirê Serekwezîr Qubad Talabanî, Wezîrê Plandanînê û şandeke payebilind ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê 16 18 Hezîranê bo beşdarbûn Korbenda Aboriya Navdewletî ya Sankt Petersburgê de serdana Rûsyayê bikin. Sîmakov destnîşan kir, Rûsya bi hatina şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek hêvîdar e, ji ber ku gelek derfetên alîkariyên aborî di navbera Rûsya û Herêma Kurdistanê de hene. Encûmena Parêzgeha Silêmaniyê li Başûrê Kurdistanê 15 roj veda da Hikûmeta Herêma Kurdistanê da ku pere ji çend projeyên li Silêmaniyê re xerc bike û gev xwar, eger hikûmet bersîvek erênî nede ev dê biryara xweseriyê bidin. Encûmena Parêzgeha Silêmaniyê Başûrê Kurdistanê civîna heftanê ya xwe de li ser sê mijaran gotûbêj kir. Encûmenê di civîna xwe de mijarên weke budçeyê ku di salên borî de bo projeyên paytexta rewşenbîrî bajarê Silêmaniyê hatibû dabînkirin, pereyên ku hikûmeta şîrketa Rûsî ya Gazpromê wergirtiye û herwiha derbarê arîşeyê kêm aviyê li Silêmaniyê di havîna îsal de gotûbêj kir. Salên borî şirketa Gazprom li gel Wezareta Çavkaniyên Xwezayî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo derxistina petrolê li çar blokên parêzgehê Helebceyê û Rêveberiya Germayînê kiribû. Biryar bû Gazprom piştî vê 80 mîlyon dolar wek destpêka kar bide Hikûmeta Herêma Kurdistanê lê belê tenê destpêkê de 30 mîlyon dolar daye Wezareta Çavkaniyên Xwezayî. Her wiha piştî ku Gazpromê 30 mîlyon dolar daye hikûmetê jî heta niha ti projeyên Xizmetguzarî ji rûniştvanên devera nehatiye kirin. Li gorî zanîna tê pêşbînîkirin ku havîna îsal bajarê Silêmaniyê rastî kêm aviyê be jî û bo çareserkirina vê jî du milyar dînar pêwîst e. Serokê Encûmana Parêzgeha Silêmanî gefa ragihandina xweserî û sîstemek nenawendî bo Parêzgeha Silêmaniyê dike eger hikûmeta Herêma Kurdistanê bersîva daxwazên wan nedin. Şandeke derece bilind ya PDK'ê serdana Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê kir û di civînekê de her du aliyan tekezî li ser parastina yekîtî û yekrêziya gelê Kurdistanê di vê qonaxa hesas de dikin. Di şemê şeşê Hezîranê şandeke pile bilind ya Partiya Demokratîk ya Kurdistanê bi seroktiya Sekretarê Polîtbîroya PDK'ê Fazil Mîranê serdanê Sekretarê Giştî yê Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê Selahedîn Bêhadîn kir. Medya fermî ya Yekgirtûyê derbarê vê serdanê û hevdîtina navbera şanda PDK'ê û Yekgirtûyê de belav kir ku şanda PDK'ê pîrozbayî Selahedîn Behadîn kir ku di kongreya heftam ya Yekgirtûyê de wek sekretarê partî hat hilbijartin. Di vê hevdîtinê de şanda PDK'ê rola Yekgirtû û sekretarê Yekgirtû di yekxistin û parastina yekrêziya navbera gelê Kurdistanê bilind nirxand. Ji aliyê xwe ve jî Sekreterê Giştî yê Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê Selahedîn Behadîn tekazî li ser giringiya parastina yekrêziya nav mala Kurd û geşedan bi destevketan û yekxistina nêrîna aliyên siyasî bo rûbirûbûna krîza li Başûrê Kurdistanê kir. Nûnerê Rûsyayê li Neteweyên Yekbûyî Vîtalî Çûrkîn ji Yekîtiya Ewropayê dixwaze beşdarbûna PD li gotûbêjên aştitiyê bi Tirkiyeyê bidin qebûlkirin. Di civîna roja Duşemê ya Encûmena Asayîşê ya Neteweyên Yekbûyî li ser rewşa ewlehiyê Ewropayê Çûrkîn got ku beşdariya Kurdan li civînê aştitiyê Sûriyê giring e. Çûrkîn wiha axivî, Pêwîst e Kurdên ji Partiya Yekitiya Demokratîk jî tê de hemû aliyên dijberayê Sûriyeyê beşdar bin. Lê Tirkiye rêgir e li wê yekê. Ez bawer im hevalkarên me yên Ewropayê dikarin bandora xwe bi kar bînin da ku vê siyaseta xweparast û xirabkirinê ya Enqereyê biguherîne. Serokê Hêzên Sûriyeyê yê Demokratîk Bavî Leyla di şerê rizgarkirina Minbicê de birîndar bû lê ji ber giraniya birînên wî bo nexweşxanayên Başûrê Kurdistanê hate veguhastin û jiyana xwe ji dest da. Serokê derece bilind yê Ketîbaya Şems El Şemal ku yek ji pêkhatiyên Hêzên Sûriyeyê Demokratîk e, Bavî Leyla roja sê Hezîranê di operasyona rizgarkirina Minbicê de mûşeke DAIŞ'ê birîndar bûbû. Bavî Leyla bi firokeyeke Amerîkî ji firokxanaya Rêmêlanê ya ser parêzgeha Hesekê ve bo nexweşxanaya Şar ya bajarê Silêmanî yê Başûrê Kurdistanê hate veguhastin. Lê ji ber giraniya birînên wî jiyana xwe ji dest da. Bavê Leyla di şerê rizgarkirina bajarê Kobanê ji DAIŞ'ê sala 2014 de roleke wî giring hebû û 13 caran jî birîndar bûbû. Lê vê carê ji ber giraniya birînên wî bo nexweşxanaya Silêmanî ya Başûrê Kurdistanê hate veguhastin û li vir jiyana xwe ji dest da. Di berdewamiya operasyona rizgarkirina Minbicê de sêşemê di pênciyamîn roja xwe de berdewam bû. Vê rojê şervanên YPG û HSD heşt gundên din yên Minbicê ji destê DAIŞ'ê derxistin û ji navenda bajarê Minbicê nêzîktir bûn. Fermandariya Encûmana Leşkeriya Minbicê roja pêşemê ragiyandibû hêzên wan derdora bajarê Minbicê bi tevayî girtine û daxwaz ji sivîlan kiribûn ku dûrî navendên DAIŞ'ê bikevin. Sê kîlometre başûrê rojhilatê bajarê Minbicê şerekî giran navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û çekdarên DAIŞ'ê de derket. Heya niha ev şer navbera her du aliyan de didome. Çekdarên DAIŞ'ê êrîşî gundên Xendûrê ya nêzîkê Minbicê kirin û 37 gundiyên sivîl kuştin. Hat ragihandin çekdarên DAIŞ'ê cil û bergên HSD li xwe kiribûn û hev dan ku têkevin gundê Xendûrê ya nêzîkê Minbicê. Dema ku gundî derketin pêşwaziya wan kirin, lê çekdarên DAIŞ'ê gule bi ser wan gundiyan dan barandin û 37 ji gundiyan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha Hêzên Sûriyeyê Demokratîk diyar kir ku piştî bûyarê şervanên HSD êrîşî vê grûpê DAIŞ'ê kir û ev êrîşa DAIŞ'ê têk birin ku di encamê de hejmarek hat kuştin û hinek jî din ji aliyê HSD'ê ve hatin desteserkirin. Gundê Xendûra dikeve bakurê rojhilata Minbîcê bi pênc kîlometre ser ya Minbîc û Cerablûsê ye û xelkê wê jî ereb in. Wezîrê Berevaniya Amerîka di konferanseke rojnamevaniyê de got, Kontrolkirina bajarên Minbîc destê DAIŞ'ê ji bo hevpeymana navdewletî gelekî giring e. Ashton Carter wiha got, Bajarê Minbîc ji bo danîna planên êrîşan dijî Amerîka û Ewropayê bingeha DAIŞ'ê bû. Ji ber vê yekî gelekî giring e ku were kontrolkirin. Operasyonên şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk ku Yekînayên Parastina Gel serkêşiya vê dike di roja pênciyamîn de berdewam e. Tê gotin ku li gel operasyonên kontrolkirina Bakurê Reqayê HSD dest bi operasyoneke li rojavayê Çemê Firetê kiriye û armanca vê kontrolkirina bajarê Minbicê ye. Li bajarokê Minbicê ku dikeve Bakurê Sûriyê 15 keçên Kurd yên Êzidî hatin rizgarkirin. Der barê rizgarkirina wan keçan Rewengeya Sûrî ya Mafên Mirovan daxuyaniyek belav kir û tê de wiha gotibû, Çarçoveya operasyona rizgarkirina bajarokê Minbicê, Ji aliyê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk ve 15 keçên Êzidî ji destê DAIŞ'ê hatin rizgarkirin. Rewangeyê da zanîn ku ev keçên Êzidî tebaxa 2014 de dema çekdarên DAIŞ'ê êrîşî bajarê Şengalê kiribûn hatibûn revandin. Tîmek ji keçên Êzidî bo piştgiriya şerê dijî DAIŞ'ê bikin li Şengalê ji 300 keçik hat damezrandin û li benda çêkirinê ne. Qaymeqamê qezayê Şengalê Miyaser Hecî Salih ragihand ku di çerçoveya damezrandina Yekînayên Hêza Şengalê de ku 16 tîm ji 123 keçên Êzidî hat damezrandin. Zêdetirî 300 keç temenên wan di navbera 18 30 salî de navên xwe tomar kirine, hejmarek din jî amade ne navên xwe tomar bikin. Ew hêz jî girêdayî Hêza Pêşmergeyên Kurdistanê ne. Biryar e pênc tîm ji vê hêzê di bin fermendayê Fermandarê Êzidî Qasim Şeşo de bin. Û 11 tîm jî der dora çiyayê Şengalê belav bibin ji bo amadebaşiyê şerê dijî DAIŞ'ê de. Deng û behsên cîhanê. Fransayê ji bo piştgiriya şerê dijî DAIŞ'ê hêzên xwe yên taybet Rojavayê Kurdistanê bi cî kir. Fransayê ku heta niha li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê ji aliyê ezmanî ve alîkariya hevpeymaniya navdewletî dikir, gaveke din jî avêt. AFP li ser zarê berpirsyarekî ji Wezareta Berevaniya Fransayê ragihand. Hêzên taybet yên Fransayê ji bo alîkarîkirina hêzên Sûriyê Demokratîk ku serkêşiya vê hêzên parastina gel dike li Rojavayê Kurdistan û Sûriyê bi cî bûne. Piştî êrîşa li Parîsê ku di encamê de 132 kesan jiyana xwe ji dest dabûn, Fransayê 150 leşkerê xwe şandibûn Herêma Kurdistanê. Teyranê nê Hezîranê her sê wezîrên berevaniyê yên Rûsya, Îran, Sûriyê pev re civiyan. Ofîsa Peywendiyên Giştî ya Wezareta Berevaniya Îranê ragihand, roja pêşemê li Teyranê Wezîrê Berevaniya Rûsyê Sîrgey Şoygu, Wezîrê Berevaniya Sûriyê Fehed Casim Firêc û Wezîrê Berevaniya Îranê Hisên Dehqan kom bûn. Berpirsên Îranê dibêjin ev civîn ji bo gotûbêjkirina rewşa Sûriyê û li hember derketina terorê ye. Li gor daxuyaniya civînê de guhertin pêşhatiyên herî dawî hember derketina terorê û operasyonên li Sûriyê de hatin gotûbêjkirin. Ofîsa Pêwendiyên Giştî ev yek jî ragihand ku ev civîn li ser daxwaz û banga Wezîrê Berevaniya Îranê li Têhranê hat lidarxistin. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsinetiyekê şer çarperçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê her va nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê navûnîşanê bencama nûçeyên heftiyekê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernama ya deng û behsên nû ya Radyoya Rya Teze Bêlos Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.